Diya me Ayşe ji Pêxember aleyhissalatu vesselam dipirsê dibê Ya Resulê Xuda heger ku ez leqay şeva qedrê werim ez çi duayê ji xwe re bikim yanî kîjan dua meqbûl e? Tu kîjan duayê ji min re tewsiye dikî? Diya me Ayşe vê pirsa xwe ji Pêxember dike Pêxemberê me jî vê bersivê dibê Allahumma inneke efuwun tuhibbul efwa fe'fu ennî. Ev erebî ye. Em biqulbênin kurdî. Bi kurdî mana wê çi ye? Ya Rabbî, hey Xwedayê min, muheqeq tu efûkar î, tu ji efûyê hez dikî, tu hez ji efûkirinê dikî, Ya Rabbî min efû bike. Ya Rabbî, tu efûkar î. Navekî te Efûkar e. Not û nih navê Xwedê hene, ji wan not û niha El-Efû ew Xwedayê ku efû dike. Gunhê ebdê xwe efû dike, tune dike. Ya Rabbî tu efûkar î, tu hez ji efûyê dike, tu hez ji efûkirinê dike, Ya Rabbî me efû bike. Ev dua Pêxemberê me ji diya me Ayşe re gotiye. Em jî wê duayê em bêjin baş e înşallah. Ya ne lazim e bi erebî bê. Tu bi çi zimanî zanî bi wî zimanî bêje. Ya Rabbî tu efûkar î, tu hez efûyê dikê, me efû bike. Min efû bike. Me efû bike. Tu çi dibêjî? Bêjî. Bi rastî dua kedî jî heye. Ew dua di Quranê de jî derbas dibe. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbi di dunyayê de jî tu a spehî û xweşik tu bide me. Di dunyayê de tişta spehî û xweşik got çi ye? Got La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani îman, îslam. Yanî ku em kelîma tewhîdê La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah em qebûl bikin. Em bawer bikin, em jê re teslîm bin. Mana La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah mana wê çi ye? Ji Allah pê ve ti îlahekî heq ku ez qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bikim û ez ji wa qanûn û nîzama re îtaat bikim û heqê wî qanûnçêkirinê hebe ez nas nakim ti kesî wilo nîne îllallah ji Allah pê ve. Yanî ji Allah pê ve ez emrê ti kesî li xwe qebûl nakim. Ji Allah pê ve ez kesî bi îlahtî qebûl nakim. Ji Allah pê ve yekî ku emr li min bike, fermanekê li min bike, bê filan tiştî bike, bê van tiştî neke, ez kesî nas nakim. Heqê kesî nîne ku hevsarê min î destê wî de bê. Ji Allah pê ve. Û dîsa Muhammedun Resulullah, Muhammed Resulê Xuda ye. Ji xwe yê ku vê gotinê bêjê, ev hemî qenciya di xwe de dicivênê. Û di axiretê de jî ya Rabbî ya qenc û spehî ya Rabbî tu bide me got çi ye? Got cennet e, got rizaya Xuda ye. Ev dua jî duaka ku hemû duaya di xwe de dicivênê, kom dikê. Yanî hemû dua bêje di vir de kom kirîne. Ê ku vê duayê bêjê yanî weke ku hemû dua kirine. Weke niha tu bêjê çime nêçîrê gelî temaşevana. Hinek teyr hene bemberê 100 heb 200 heb çivîk teyrikê got tu bêjê ji xwe re nêçîr kim. Ew teyrikê neam bat heye bat. Bi tirkî dibê deva qûşî. Neam. Bat. Tu batakê nêçîr bikê bemberê got 100 200 çivîkê piçûk tu bê ez ê ji xwe re nêçîrim. Yanî mezin e goştê wê yanî yek bemberê weqasî. Hemû nêçîra di xwe de kom dike dicivênê. Ev dua jî hemû duaya înşallah di xwe de dicivênê. Çi ya? Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qîna azaben nar. Ya Rabbî di dinyayê de jî a spehî û qenc bide me got çi ya? Got îslam e, got kelîma tewhîdê ye. Û di axiretê de jî a qenc û spehî bide me û me ji ezabê cehenemê me biparêze, me muhafaze bike, me dûr bike. Erê ya qenc di axiretê de piştî mirinê çi ya? Got Xwe Teala cennetê bidê me, ji me razî bibe û me ji cehenemê me dûr bike.